Agir û top û tenge. Tevî temenê mezin û rewşa tenduristî, siyasetmedarê navdar Bavê Brûsk tev li hevalên xwe di xwepêşandana şermezarkirina êrîşên Êranê de amade dibe. Ew destnîşan dike ku ev beşdariya wî wefayeke ji bo serkirdetiya Herêma Kurdistanê û daxistina deynên alîkariyên wan ên ji bo Rojavayê. Piçûkê xwe, mezinê xwe, bi muqedê xwe, bi êkanin em hemû hazir bûne ji bo vî karî xerab şermezar bikin. Ne em şeyeke mezin Kurdistana Iraqê dikin, em deynê wan afetgerîne. Kurdistana Iraqê 2015 de Pêşmergeyên Pêşmergeyê qehreman şandin alîkariya Kobanê kirin ta ku me mofirka pişta DAIŞ li vir şikênand. Ev çalakiya ku ji bo piştgiriya herêmê û şermezarkirina êrîşên li ser gelê Kurd hate lidarxistin, ji aliyê Înîsiyatîfa Ciwanên Kurd ên Serbixwe ve hate organîzekirin û bi hezaran şînî tê de beşdar bûn. Em jî ji vê derê em dibêjin sersaxê ji malbatê şehîdan, şehîdên pêşmerge re dixwazin, ji şehîdên Kurd û Kurdistanê re dixwazin, ji rêveberiya Kurdistanê re em dibîn sersaxê dixwazin û em dibê bijî bijî Kurdistan em bi we re ne. Xwenîşandana ku ji çerxereya Keracê heta qada Arî Mîrkan berdewam kir, beşdaran bi hildana alên Kurdistanê yekrêziya xwîna Kurd wek dirûşma sereke bilind kirin û amadehiyên xwe ji bo piştgiriya herêmê bi her awayî anîn ziman. Em bi can, bi xwîn, bi birayê xwe yê başûr re ne. Em divê em Kurd yek in, em bira ne, em yek parçe ne, yek Kurdistan e, em di pişt we de ne hey Başûr. Kobanî di pişt we de ye. Em gî xwişk û birayê hevdin e. Çawa we xwîna xwe di ber me de rijand, em jî xwînê xwe di ber wan de birjînin. Em piş Hewlêr de heft salî de heta heftê salî em ê xwe pera wan ve bikujin ku ji me were xwestin em ê giherine. Hêjaya gotinê ye ku ev yekemîn xwenîşandan e bi vê hejmara mezin a beşdaran ku tê de xelkê Kobanî û hemî aliyên siyasî û parastina asayîşê piştgirî dide Herêma Kurdistanê û gelê wê. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanî.